Belê temaşevanên hêja li Rojavayê Kurdistanê rewşa heyî ku rewşekê aborî zehmet got tê derbaskirin. Her wiha di rewşa civatî di rewşa siyasî de jî hin aloziyê ku Rojavayê Kurdistanê tên jiyandin li ber çav in bi taybetî jî ji raya giştî ya Kurd re. Di navbeyna aliyên siyasiyên Rojavayê Kurdistanê de demek dirêj xebat ji bo nêzîkirina tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hate kirin, bi mixabinî ve heta roja îro jî ew danûstandin negihane encamekî ku raya giştî ya Kurd jî pê dilxweş be ku nêzîkahiyek, hevgirtinek di navbeyna aliyên siyasî yê Rojavayê Kurdistanê de pêk were. Behzad Qasim nûnerê Desteya Kurdî ya Serbixwe li stûdyo mêvanê min e. Tu bi xêratî kekê Behzad? Ser çava ser sera. Kek Behzad nuha em ger ji rewşa li Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin. Nuha bêguman li welatekî alozî ne tenê girêdayî rewşa siyasî ne, herwiha rewşa aborî, rewşa ewleyî, aştiya civatî. Yanî destpêkê de dixwazim bizanibim rewşa Rojavayê Kurdistanê ji warê aborî, ewleyî û yanî civatî ve tu çawa dinirxînî? Zor spas, em zor spas Kurdistan 24 dikin û temaşevana temama û spasiya we dikin ji bo vê derfeta we dayî me. Em yanî desteya Kurdiya serbixwe ne û ez dixwazim pêşî yanî bêjim em kî ne yanî paşê. Em ê werine ser wê pirsê. Min xwest ez destpêkê de yanî girêdayî rewşa aborî ev rewşê aloz bû li Rojavayê Kurdistanê. Rewşa aborî li Kurdistanê, Kurdistana Sûrî gelekî di rewşeke aborî zehmet de ye û yanî xaseten yanî lêreya Sûrî yanî niha lêreya Sûrî dolar bi teqrîben 15 hezarê Sûrî ye û milet gelekî perîşan e û yanî xaseten Kurdistan. Tê gotin kekê Behzad ku genc ji Rojavayê Kurdistanê direvin. Sedemê wên jî hûn çawa dinirxînin? Xwedê em dibînin ino teban tevgera Kurdî li Kurdistana Sûriya hemû jî yanî bi erkê xwe nerabûye. Biryarê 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 derketin ji îdara PYDa ew yanî sebebekî gelekî mezin bû xelk ji Kurdistanê penaber bibê. Wek meselen tecnîda îcbarî. Ew tecnîda îcbarî yanî xelkê raş zarokê xwe û hemû ji Kurdistanê penaber bûn. Ji terefekî dî ve jî yanî hereka kurdî jî bi wacibê xwe nerabû. Teb'an qiyadatê hereka kurdî ew jî rahiştine xwe û derketin milet yanî wextê miletê me çav li wa kir qiyadatê wa hemû derketin û pena û derketine ji derve û cihê xwe li Ewropa û û welatê dewrûber çêkirin fe yanî milet bi şekil tebîî milet Kurdistan vale bû yanî. Heta niha jî yanî demografiya Kurdistan yanî em mîsalekê ji te re bêjim seda berî 2011 seda not Kurd Qamişlo Kurd bûn yanî niha seda belkî 40 jî nemane Kurd. Bajarê Qamişlo lilesef. Mixabin mixabin. Kekê Behzad niha navê desteya Kurdî ya serbixwe ku niha tê bihîstin. Agahdarî li ser wê bigirim di demeka hestiyar de ev tişt çêdibe bêguman. Yanî şerê ku li Xezzeyê bi rê ve diçe, bandoreke wê herêmî heye bêguman. Rewşa Rojavayê Kurdistanê ku niha ji rewşa gelek hestiyar derbas dibe. Belê, desteya Kurdî ya serbixwe li ser wê agahdariyê em bigirin. A, dest xweş mamosta. Desteya Kurdî ya serbixwe yanî em xwe teban yanî wek yanî min ew nuqatin danîne yanî ji di vê meselê de. Yanî ême miletê Kurd û teban bi rewşenbîrê xwe ve û museqefînê xwe ve û hemû yanî li hêviya projeke Kurdî bû ku hereka Kurdî yanî xwedî projekek bê û xwedî yanî îstihqaqatê yanî îstihqaqatê vê merhelê îstihqaqatê vê merhelê xwediyê inu bamberî îstihqaqatê vê merhelê bê yanî. Miletê me jî yanî miletekî. Kurdperwer e bimtiyaz yanî ez daîmen jî dibêjim. Yanî meselen li herem ev tevgera Kurdî tevgera Kurdî tewqî ji miletê me xwestin. Di pênc roja de 700 hezar ji bo pê herin mufewadata bi xelkê re bikin. Di pênc roja de 700 hezar tewqî ji wa re dane hevdû. Piştre yanî ev 12 sal e, ev 12 salê me ya ev fewda li Sûrî çêbûyî û ev yanî Sûrî înhiyar bû yanî nemaye ne dewlet û ne tiştek. Heta niha heta niha hereka Kurdî tiştek teqdîm nekiriye yanî. Miletê me yanî ji ber wilo miletê me yanî weke gotî bêomîd bûye ji vê herekê. Yanî heta niha em behsa ez tu em niha herin ji Kurdê Kurdistana Sûriya re bêjin Kurdistan yanî em jêr ji welatîkî adî re yanî bêjin Kurdistan tiştek wilo wilo yanî bi te dikenê. Kekê Vezar niha ev belê ev pirsgirêk in belê ev pirsgirêk in yê gotin dibêje ev yanî yanî belê projeyê wê çareseriyê çi ne yanî çi çi bernama wê çareseriyê heye pêşniyarê we ji bo çareseriyê çi ne weke desteya Kurdî ya serbixwe ji van problemê ku te behs kirî. Xwedê mamosta yanî bi hezaran miletê me weke me ne. Bi hezaran miletê me weke me difikirin û û dibêjin jî û nav hevdû de jî em dibêjin teban ev tişt mexada yanî mexada dikelê. Ev ev miletê me hemû yanî zanê enu gihaye merhelek enu nema pêş Pêşveçûn nema. Yanî sîqet bi vê qiyadê rastî nemaye. Ji ber wilo miletê me niha yanî em dibêjin niha divê em proj bi alîkariya hemûk miletê xwe ji hereka siyasî û ne ji hereka siyasî û ji milet hemûkî inu em projekê teqdîm bikin. Êwe êwe proje heye êwe bi xwe. Ême ême em dibêjin yanî ru'ya me. Ji meselê re em bêjin Kurdistana Sûriya parçeka parçeka yanî wehda cografiya wahîde bi erebî delên yanî ji çiyayê Şingalê û ava mezin dest pê dike heta Behra Spî û ev jî îmtîdad in yanî ev ev erd jî îmtîdad e ji sê îmaratê Kurdî re ku di Împeratoriya Osmanî de hebûn dewleta Osmanî de hebûn. Belê. Ê îmara Botan û îmaret Kilis û îmaret Ew millî. Ev her sê îmare bûn yanî. Piştra ême em dibêjin ev eqeliyat û û eqeliyatê irqî û dînî ê di Kurdistanê de bi ereb bin yanî çi millet bê wekî Kurda yanî welatiyê Kurdistan in. Kurd jî û ereb jî çi millet bê bes Kurdistan ka cografya debê ferq bibe ji Sûriya. Yanî heta niha jî hereka Kurdî ferq nake mabeynî Kurdistan û Sûriya. Yanî tesewer piştî 12 sala şer û kuştin û penaberbûn û ew hê em bijin wahid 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 şe'bi Sûrî wahid. Yanî wahidê çi ye? Kurdistan heye û wahid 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 heye. Sûriya heye. Baş e tiştekî dî ji te re bêjim. Kerem ke kerem. Yanî bîseded êm dixwazim ser vê nuqteyê gelekî terkîz kim yanî. بصدد القرار الأممي 2 2 دو دو 5 4 يعني أجو دايب حلا قضية كردي حلا قضية سوري على فكرة أف قضية يعني أف قرار تم صالحي ملتي كرد تيدنين يعني أف صراع ما بين السلطة ومعارضة ما بين النظام ما بين الرجيم ومعارضة ده Kî întîxabata çêkin û muaraza werê ser hikum careke dî ew muaraza got got yanî ev ev muarada dizanê kî ye ev muarada ew welîdê ku digotin em ê Qamişlo cihê wê kine patat yanî di 2004 de. Min dixweste ser wa pirsa rawestim kekê Behzad. Niha mesele li Sûriyê tu dizanî rewş gelek tevlî hev bû li Sûriyê. Alozî gelek in, gelek destwerdan di nav Sûriye de hene. Yanî rejîm, wekî te destnîşan kirî opozîsyon, Rûsya, Îran, Tirkiye, hêzên hevpeymanan, Amerîka, milîşiyatên ji gelek welatan ve êgo li ser erda Sûriye ne. Û Kurd jî li Rojavayê Kurdistanê wekî te kerem kirî yanî rêvebiriya xwe ser e. ENKS ye. Ew jî peywendiyê wan ê asta herêmî û asta navdewletî de jî hene. Yanî li gora bahweriya te. Di rewşekî wisa de mesela pênasekirina Kurdistanê, qebûlkirina Rojavayê Kurdistanê di rewşekî wisa de li Sûriye û asta cîhanî de jî mimkin e? Mamosta tiştekî bo te bêjim. Ême em dibînin, ême em dibînin Kurdistan eger em ji xwe ne bêomîd bin û em ne milet in û em ne xwedî welat in, kesek ne welata didê me û kesek ne ne qedir didê me ku em xwedî welat in. Yê me em dibêjin sala Sykes Pîko cerîmetek bi heqê miletê me kirine. Du sekîra Hamilton katibekî Brîtanî bû digot sekîrê ev her du sekîr ser ser qedehê divexwarin yanî ev her du sekîr cerîmetekê bi heqê miletekî dikin hezarê sala. Yanî em em milete em mile gava em em xwe qezm û biçûk û kiçik nebînin em milet jî wê me mezin bînin. Bes gava em qediya xwe û xwe û miletê xwe bi muarizekî Sûrî ve girê didin, teban em ne dibin milet û ne xelk jî qedir didê me. Belê. Û qediya me hel Dîsa em li ser em li ser desteyê biaxifin deste Bes min divîbû ez vê min divîbû ez vê yanî îzafe bikim. Meselen Amerîka Amerîka niha li Kurdistanê xwedî biryar e li Kurdistana Sûriye û xwedî biryar e em nabêjin xwedî biryar e. Ne xwedî biryar e. Em helîfê Amerîka bûn û heta niha jî em zanin qerara reîsî destê Amerîka de ye. Bes Amerîka yebdû helîf xeyr mewsûq e yanî. Yanî dijminatiya Amerîka bi Kurdistan re kirî, Kurdistan jî helîfê Amerîkiya yê derece yek e di mentiqê hemûkî de. Kerkûk bi Heşd Şe'bî sekinî dijî Kurdistan. Belê Doktor Kekê Behzad pirsa xwe yê dawî dikim. Ser destê em hinekî xwedî agahdarî bin. Deste kengî hûn radigihînin ji raya giştî re, desteya serbixwe li ku derê wê werê ragihandin. Yanî amedekarî ji bo ragihandina destê kengîûnê ji raya giştî re eşkere bikin. Di wê derbarê de ger tu me agahdar bikî. Xwedê em ême em dibêjin yanî em ne dengê xwe tenê ne. Em dengê hezarê yanî museqefîn û rewşenbîr û munadilînê Kurd in. Ew hemû dixwazin ev xitwe ev tişt çê bibê Weke bi erebî dibêjin elf mîl yebde bî xitwa. Yanî em bêjin me xitwa pêşî avêt û înşaellah em derfetek mezin bibînin. Bes dem te diyar nekir ji min re demekî nêzîk, dûr. Dem nêzîk e û em ê li hundir û li hundir wê Kurdistan dest pê bikin, li hundir wê Kurdistanî Sûriya taban. Û mustelehê me jî ji Kurdistan re ne Rojava ya, mustelehê me ji Kurdistan re Kurdistan Şexta Sûriya ya. Têgihişt. A, em nabêjin ne Rojava, ne Rojhilat, ne tiştek. Belê. Mustelehê me û stratejiyên jî ê me em dibînin. El-Hizb Demokrat el-Kurdistanî el-Qiyade el-Barzaniyê mumessil Hereket Teherrurê el-Kurdiyê di cîhanê tev de de ye yanî. Gelek spas bo te kekê Bazad Qasim. Nûnerê Desteya Kurdî ya Serbixwe li stûdyo tu mêvanê me. Dest xweş ser sera. Gelek memnûn.